Temaşevanê ji eyda bajariyên wek min çawa derbas bûyî min ji we re got. Kesî li deriyê min nexist do jî bêhna min teng bibû min derî xiliqand ez çûm cihê seyranê heya êvarê min li wir derbas kir. Min telefonî kê dikir ew çûbûn serdana malbata xwe. Qey Mihemed tu însanekî gelekî xerab î kes nayê serdana te neke. Min goya ew civata kurda li vê derê tune ye. Lê belê zozan eyda xwe çawa derbas dikin em Demek dirêjî behsa Serhedê nakin li Mûşê wekî tê zanîn konên reş hatine vedan li wê derê eyd çawa derbas dibe bi mewlûda kurmancî eyd dest pê dike. Li Zozana Şena Mûşê cejna Remezanê bi kevneşopiyeke sedsalî hat pîrozkirin. Pîrejina herî temendirêj ya eşîrê di cejn û şînan de pêşengiya eşîrê dike û mêvanan qebûl û bi rê ve dike. Pêşiyê me de heta ana pîrekê me yê yaşlî, pîrê me, diyê me ku yaşlî bin, em wextê ku bayrama hev dikin em tên ber deriya, em gazî dikin wan jî derdixin, ziyaretiya wan dikin, dilê wan xweş dikin. Li Zozana ku 50 konên wê hene, cejn di konê Serokeşîr Mehmet Çelîk de bi xwendina Mewlûda Kurmancî dest pê kir, bi nimêjê dewam kir. Serokeşîr Mehmet Çelîk li Zozana Şena Mûşê cejna merivên xwe pîroz kir. Bayrama temamê misilmana em îro mubarek û pîroz dikin. Me serê şeveqê dest bi limêja xwe kiriye, me limêja xwe kiriye, mewlûda xwe xwendiye, em ana jî toplî olarak em ê rabin nava gund bigerin. Paş vê şekirê cejnê li mêvanan hat belavkirin, dest hat maçkirin û koçeran jî bi pîrozbahiya cejna merivan ve kevneşopî bi cih anîn. Cejna misilmanên dinyayê jî hat pîrozkirin. Em tev birayê xwe misilman em tev rankê top bûnin. Em eydiyê hev pîroz dikin. Em ê gelê misilman a ê ku li ser îmanê nin. Em eydiyê teva pîroz dikin ji vir. Silavê xwe ji wan re teva re dişînin. Piştî pîrozbahiyê xwarina cejnê hat amadekirin. Mêvanên ku hatibûn piştî xwarinê dest bi gera nav konan kir û cejn pîroz kir. Zarokên koçeran jî bi kisikên destên xwe ve li nav konan şekir ji xwe re dan hev û kêfa cejnê derxistin. Yaw ev ez li devereke xelet ma min divê ez jî li zozana bûna. Heydê zozana xweş e min nizanîbû. Eyda qurbanê ku Xwedê kiribe qismet min goya ne li vê derê me ez ê li xwe ji xwe re civateke xweş lê bigerim ez ê eyda xwe di nav wê civatê de derbas bikim. Emir derbas dibe ji ber vê kê Ew kesên ku di nav wan civata ku ez behs dikim de ne, bila qedr û qîmeta van rojê xwe bizanibin. Temaşevan êşa li Zozanê Serhedê rewş wisa bû.